Li Bakurê Kurdistanê ji serê meha Hezîranê ve hejmara pêketiyan zêde dibe. Bi taybetî nexweşxaneyên bajarên wekî Diyarbekir, Dîlok, Wan, Êlih û Mêrdînê ji nexweşên Covid 19 tijî ne. Li gorî ragihandina Wezîrê Tenduristiyê yê Tirkiyeyê Doktor Fahrettin Koca di sê rojên dawî de li Diyarbekir û Rihayê halet zêde bûne. Seroka Jûra Bijîşkan ya Diyarbekirê Doktor Elîf Turan dibêje, Rêveberiya Tenduristiya Bajêr bi saziya wan re daneyan parve nake. Lê li gorî daneyên li ber destê wan, rojane nêzî 300 welatiyan bi koronayê dikevin. Em dixwazin ji bo tenduristiya gel bixebitin lê em ana daneyên fermî destê me de tune ye lê belê em niha dizanin nexweşxaneyên Amedê cih tune ye. Nexweş zêde bûnin aniha çawa ye ji xwe yon baxim tijênin di yon baxim de cî nemayê yekê ancak bimire yan jî taburcî bibe ku nexweşekî din bikeve şûnê. Niha test ey ku testê wan pozîtîf der tên wan dişînin malê mixabin li nexweşxane cî tune ye dê nikarin li nexweşxane tedawî bikin. Li gorî daneyên fermî bi taybetî piştî sistkirina rênimayan ango ji yekê Hezîranê û pê de halet zêde bûn. Ji ber ku pêşiya belavbûna vîrusa koronayê were girtin, 10 rojan dê hêzên ewlekariyê welatiyan di mijara girtina tedbîran de hişyar bike. Rayedarên qada tenduristiyê ji welatiyan dixwazin ku ew ji cihên qerebalix dûr bisekinin û pabendî rênimayan bin. Lê belê welatî dibêjin ew jî dixwazin ji cihên qerebalix dûr bisekinin. Lê ji bo dabînkirina pêdiviyan neçar in derkevin bazarê. Em îmkanê xwe tedbîrê xwe distênin, çin maskê xwe bi perê xwe distênin, em xwe qorûmîş dikin başqa tî çara me nîne. Em nikar hene qistexane jî zaten rê nîne. Maske em taxmiş dikin. Ondan sonra toplu taşıma heta em karin kullanmış nakin. Dezenfekte em kullanmış dikin. Heta em karin em dernayin derva. Ev hala. Wele em çi dikin? Wele em li gund in, em dindir de ne, em derî ser xwe digirin. Ya êvarê em dindir de ne, ka em ê çi bikin? Çi ji me destê me tê em dikin îca san wele nexweşî pir bûye. Gund jî çêbûye, li gund jî heye, her derê heye, şehir de jî heye. Li gorî daneyên ku serokên jûrên bijîşkên bajarên Bakur parve dikin, li Dîlokê rojane pişkinîna 300-350 welatiyan pozîtîf derdikeve û li nexweşxaneyên Dîlokê nêzî 1500 nexweş hene. Li Mêrdînê jî ji 5000 zêdetir halet hatine tomarkirin. Li Wanê rojane testên nêzî 200 kesan pozîtîf derdikeve. Her li gorî daxuyaniyên bijîşkan ji destpêkê heta niha li Êlihê jî 6500 welatî bi koronayê ketine. Bijîşk dibêjin divê zêdetir pişkinîn werin kirin û pêketî baş werin qerentîna kirin da ku di mehên zivistanê de halet zêdetir nebin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.